Di nava hunera Kurdan da bilûr wek hevalbendê dengbêjiyê tê zanîn. Bi dengê xwe yê zelal aramiyê dide mirovan. Em di nava dîwanxaneya dengbêjan ya Wanê da rastî dengê bilûra hunermendê Kurd Çetin Güler hatin. Ew di nava demek kin da wek bi navê Çetin Hoca bi hunera xwe ya bilûrvaniyê hatiye nasîn. Bilûrvan Güler di sala 1980 da li bajarokê Qubîna Elihê hatiye dinê û di nava malbateke dengbêj da mezin bûye. Ve ji xortaniya xwe ve ez xortekî piçûk bûm, cehlek bûm. Li ber dengê dengbêja ez eşqa radyoya Rewanê kete dilê min. Kalkê me dengbêj bû, sazbend bû. Xalê me dengbêj sazbend bûn. Koma me dengbêj sazbend bû. Esas ev sazbendiya me ne ji min hatiye. Ji serê kaniya me ve gîştiye me. Bilûrvan Güler diyar dike ku ew bi saya hunermendên gewreyên li ser radyoya Erîvanê fêrî vê hunerê bûye. Me radyoya Rewanê gelek guhdar kir, de dwî zamanî de rehma Xwedê lê be, rehmetî apê Xelîl meya wî gelek guhdar kir û rehma Xwedê lê be Filîtê Ordo. Bi her du camê re ji min re hostatî pêşkeşvanî kirin, li ber dengê va camê re min fêr bûn. Güler got ku estromanê herî zêde nêzî rehê dengbêjiyê bilûr e, an jî bi navên dîn, mey û balaban e. Em dizanin ku heskiriyên dengê bilûra Çetin Hoca pir in û me jî jê pirsî gelo wî dengê bilûra xwe heya kî derê daye bîstin. Valla ewa piçekî ez şerm dikim berim, yani belkî bawka we sivdanekî lê ez dibêm herkes zêdeyî min e, taca serê min e. Yani ez bêjim hema koma dunyayê her pênc perçê Kurdistanê de. Li Amerîkayê canan li midgerin, li Orta Asyayê li midgerin, Afrikayê li midgerin. Dibê me tenê te nedîtî em aşiqê dengê meya te, dengê esturmanê te ne. Ne îca hîseka xweş dikeve dest dilê me rêv. Yani ez wiha bêjim te, ewa nahêle kultura me hûnda bibe. Dengbêjek nahêle kultura me hûnda bibe. Her wiha du zarokên Çetin Güler jî fêrî vê hunera qedîm dibin. Kurê Çetin Güler Egît Güler beriya 8 sala dest bi bilûrê kiriye û niha jî di 18 saliya xwe da dixwaze bi riya bilûrê çand û hunera Kurdî bide berdewamkirin. Em dixwazin gelê me, dengbêjê me, miletê me bi pêş veherin. Em dixwazin tenê dengê Kurdî me ye û dengê kurdevalî jî jê re dibên balaban. Em dixwazin dengbêjê me û hunermendê me, sanetkarê me bi pêş veherin. Bilûrvan Çetin Hoca û kurê wê Egît Güler herî dawiyê ji bo binêrên dengê Amerîka, muzîka klama nav û dengya lawikê Metînê lêxistin û bi wî awayî hunermendê navdariyê Kurd Mîrê Bilûrê Egîdê Cimo jî bi bîr anîn. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.